Selam aleyküm. Merhaba bro. Çavan. Baş inşallah. Aleyküm selam. Çavan. Merhaba bro. Allah cevap bereket be. Çavan ki hoş. İşe çavan. İlahi em bi Ahmed şakirin, em bi vê nimetê lewker şakirin. Em vaya nêzî 17 saete ji îmsakê vir de me tişkî nexwarî nevexwarî. Ji bo riza Xwedê tiştê ku Rebbê alemê wan zamanê dî de li me helal kiriye me xwe jî vekişandiye ji bo riza Xwedê me rojî girtiye. Li viya zanibin li hinek deverê dünyayê hinek însan ne di meha Ramazanê de di wan zamanê dî de jî tiştê ku Xweda ji temamê însana re helal kiriye ji ber ku îmkanê wan tune destê wan nagihîjî nikarin bixwin û vexwin. Kin mane çerm û hestî sevî sêlek ji nêza ji birçiya dimirin kal û ixtiyar dîsa ji nêza dimirin gezekî nam destê wan nakeve. Ji bo çi di vê halî de? Hazreti Ali kerramallahu weceh dibe eger ki li aliyekî dünyayê insanekî muhtacê loqmekî nan be muhaqqaq li cîkî dî dünyayê li koşekê dî yekî got loqmekî zêde dixwe yan jî stoq dike heye. Yani çi? Yani Rabbi alemê têrî tamamê mexluqa rizq dişeyne ser wê erdê lê hinek zalim dest datînin ser rizqê însana ser rizqê heywana wan birçî dêlin wan tî dêlin. Li hinek deverê dünyayê ji ber ku ji bo menfaetê emperyalîsta herb derdikevin, herbê navxweyî însan bi xwe bi xwe bi hev dikevin ji perîşanî ji ber ku îşê wan xira dibe, ji ber ku zadê wan dişewite, ji ber ku heywanê wan telef dibe, ji ber ku nikarin kar bikin, ket bikin, ji ber herbê birçî dimînin. Hewqasî zalim ser wê erdê vê zulmê dikin gelo ummeta Muhammed ji me re wan kêm e loma. Kesîn vêya her kes zanibe îro zeîfiya însanê mezlûm yan jî însanê Müslüman ne ji jimara wan hin dike. Ji bêtifaqiya wan e. Ji ber ku ji hevdû belawela ne. Ji ber ku bi hev û dû re mücadelê dikin, îmkanê xwe, quweta xwe, taqetê xwe, serwetê xwe di mücadela bi hev re xerc dikin, serf dikin, ji neyar re qeweta wan namîne. Vê saeta ku em nêzîkê dema fitarê bûne, van deqiqê ku dua meqbûl in. Em ji Rabbê xwe niyaz bikin. Em bêjin ya Rabbî tu yekîtiyekî têxî nav ummeta İslamê. Tu biratiyê têkî nav milletê me, nav qewmê me, nav gund û bajarê me, tu kîn û edawetê ji nav me rakî. Ev seçima di pêşiya me de ye, tu ew jî bikî sebebê yekîtî û biratî û xweşî û xêrê inşallah.